Bismillahirrahmanirrahim. Hinek ji van Kurdê me yê gohê neyarê xwe baş nas nekirine û xwe bi rêbaza Îslamê nagirin. Pey qanûnê beşerî ketine bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komunîzmê, bi sosyalîzmiyê û car carna jî neyartî û dijminayiya Îslamê dikin. Dibê wela Efrînê hatiya îşxalkirin. Tirkî, dewleta Tirk, Erdogan ketiye Efrînê de. Na, Erdogan neketiye Efrînê de. Dewleta Tirk neketiye Efrînê de. Amerîka û NATO dûr de ye. Amerîka û Rûsya ku destûra Tirkî nedin yek bostekê nikarê bi ser axa Sûrî biherê di nav wê Kurdistana Sûrî de. Ê ku destûra Tirkî li Efrînê daye Amerîka ye. Êdî ev Kurdê me wê nabînin, newêrin behsa Amerîka bikin. Navbera xwe û Amerîka xira nakin, xwe ji Ewropayê xwe naxeydênin. Wê çin û ên nikane bi kerê dibazin ne Kurdan. Ew mesele ye. Wala be Erdogan ketiye Efrînê de û Erdogan Efrîn ji me stand û Got îro jî Amerîka bixwaze, Rûsya bixwaze di yek saetekê de karê wê dê vala bike. Karê bike got Tirkî şûn ve bikişê. Lê niha menfîata Amerîka û wilo hewce dike wilo ye. Wê Amerîka çi bike? Roja got xwest Wê ji Tirkî re bê derkeva. Û êdî hinek ew Kurdê me wê dê jî wê berxwedanekê bikin. Wê bêzê arî wekim dazê deqene Tirkî derkevê. Wê çend sîlehekê bidê wa. Wê bê de heydê çend fişeka bavêje hinekê berxwedanekê bikin. A êdî bê wela me Efrîn rizgar kir weke Kobanê. Amerîkayê wa xapênê. Yê bê mêzena Min arî we kir, min sîlah dane wa, we jî we berxwedana xwe kir, we Tirkî ji wê rê derxist, heydî ka li wê dirê hewalanî kê ji min re vekin. Weke li Încîrlikê li Edenê bê çilo hewalaniyê xwe vekiriya, ê wilo kî. Ma Kobanê jî ne bi eynî pîlanê, ne bi eynî çîrokê ji xwe re behra xwe yê xistiyê de. DAIŞiyan de ser serê wir weke ku hene konvoya dawetê. Amerîka dengê xwe nekir. Piştî ku kete wir de ji nû êdî Amerîka bomba baran ser bajêr, bajar jî xira kir, çend sîlah dane Kurda, got heydî pê re şer bikin. Êdî kete stû wa de.